Hilbijartina Tirkiye heke rewşeka der asayî nebe wê di hezîrana 2023 da were çêkirin. Li gorî lêkolînan îtifaka Komarê û îtifaka Millet bi tena serê xwe nikare serkeftî bibe. Li ber vî jî her du îtifak jî pêwîstî bi dengê HDP dibînin. Di nav salên dawî da desthilatî herçiqas li ser HDP êrîşan bîne jî lê di meha borî da gava li gel HDP hevdîtin çêkir, ev yek jî di nav tevahaya siyaseta Tirkiye da bû sedama nîqaşên nû. Serokê Lêkolîna Makê Mehmet Alî Kulat vê yekê bi lawazbûna hikûmetê vadibestîne. Ew amace dike ku ev hevdîtin di nav AKP da di asta herî bilind da hatiye çêkirin. Cumhur İttifakı uzunca bir süre HDP'ye demediğini bırak. Desthilatî demek dirêj ser MHP ji HDP re her cure hekaret kir. Lê îro em dibînin ku li gel HDP AKP hevdîtinekî cidî çêkir. Rastî li vê derê dikarim bêjim ku sê nav: Vezîrê Dadê, Serokê Grupa AKP û yê din jî alîkarê Serokê Grupa AKP'yê. Ew jî tê wê wateyê ku pêwîstiya desthilatiyê bi HDP heye. Konsey anlaşmamızı bozduk. Piştî operasyonên ku li Bakurê Sûriye û Herêma Kurdistanê hatin çêkirin, hevdîtinên AKP û HDP jî rawestiya. Lê opozisyon herçiqas vê yekê wek taktikên hilbijartinê yê AKP bibîne jî lê pejirandina pirsgirêka Kurd di vî warî da girîng dibîne. Alîkara serokê giştî yê Devayê Senem Oktar dad de xuyakirin ku li ber bi rojevbûna pirsgirêka Kurd eva girîng e. Mevcut iktidar bir süredir hani Kürt sorunu yok, öyle bir şey yok. Desthilatî demek dirêje ku dibêje pirsgirêkeke Kurd tinane, problemek wiha nemaye. Ev ziman ji xek çareseriyekî nayne. Li me hevdît ku ev zimanê xigorandin û bi HDP re jî hevdîtin çêkirin. Ez vê bi nêzîkbûna hilbijartinê ve girê didim. Lê disa jî bo pêjirandina pirsgirêka Kurd eva girîng e. Çözüm özgür ifadede Girtina HDP ana di makezagona Tirkiye da tê dîtin. Li ber vî jî rewşa HDP wê di rojên pêşiya me da çi bibe di nav nediyariyekê da ye. Lê him desthilatî û him jî opozisyon tevayî fokusa xwe dane ser dengên HDP. HDP jî di vî warî da hin kartên xwe dixwaze li hemberî wan bikarbîne. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enkere.